Îbrahîm Biro endamê Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê ji Îstanbulê li gel min e. Kek Îbrahîm bi xêr hatî dem baş. We di vê civînê de çi biryar standin eger biryar hebin? Dem baş kak Dilbixwîn. Civîna me civînekî îtiyadî bû ji xwe. Destpêkê de yanî hinek ew wekî we di rapora xwe de got nûnerê hin welatên Yekîtiya Ewropa û Amerîka û Kanada û Tirkiye jî hazir bûn. Hejmarekî mezin jî ji rêxistinê civaka sivîl û ew yanî navendê dîrasata û ew ê lêkolîna ew jî kombûn me bi wan re kirin. Lê dû re yanî li ser du roja me civatê xwe bi rê ve birin. Tişta sereke ew vexwendina Gêr Bîderson Gi hatiye xwastin gi di 22 heta 26 ê Nîsanê kombûnek ji bo Komîta Destûrê çêbibe. Ême berî niha Bîderson ji me xwastibû gi kombûn li Neyrûbî çêbibe ji ber Rûsya qebûl nake gi li Cinêfê çêbibe. Me erê kiribû gi deverê gi netewê Yanî cê navendê Netewê Yekbûyî lê hebin, baş e gi civat li bi halekî mueqet li Neyrûbî jî çêbibe. Rejîmê refet kir. Paşê vexwandina resmî çêbû ji alî Bîderson ve gi li Cinêfê bi xwe çêbibe ji 22 heta 26 ê heyva çara. Me ew jî erê kir lê doh yanî nûnerê navdewletî em agedar kirin ki rejîmê bi rengekî fermî refet kiriye gi li ew ê çêbibe li li Cinêfê. Em nizanin yanî Bîderson got yanî rejîmê ji me xwastiye gi kombûn li Bexdad çêbibe li Iraqê. Lê hîn ême Bîderson bi fermî name ji me re neşandiyê ka wê yanî bimîne li ser biryara xwe gi li li Cinêfê kombûn çêbibê yan jî wê wê yanî pêşniyara rejîmê ji me re pêşniyar bike ino ka nerîna me ji bo Bexdad wê çi be. Bêguman ême madam gi ew daxwaz ji me nehatî kirin, me tu biryar ji bo wê nestendî, tenê biryara me gi em dibînin kombûn li Cinêfê çêbibe û hinek şert hebin li ser rejîmê gi kombûna çêbibe ne wek hemû kombûnê berê bi ji ber heta niha yanî xalek ji destûrê nehatî nivîsandin. Biryara di gihat stendin me daxwaz kiriye ji Encumena Asayîşê Navdewletî ge kombûnek taybet ji boyî biryara 2254 çê bibe û em jî wekî şanda opozisyonê lê hazir bin û guftûgo bibe kî vê biryarê cîbicî nake. Ew jî hinek hêviyê me hene yanî hinek welatan yên di Encumena Asayîşa Navdewletî de wê alîkar bin ku ew kombûn çê bibe lê ew jî şertê wê hene divê ji 15 neh erê bikin ge em karibin wê civatê hazir bin û tiştê din tiştê îtiyadî bûn yanî me gelek lîcanê me hene. Kak Îbrahîm, niha ji bo we ferq dike li Neyrûbî be yan li Cinêfê be yan li vê derê li Bexdayê li Iraqê be, bi qasî ku min ji te fêm kir zêde ji bo we ne girîng e. Ya girîng ew e ku encamek ji vê civînê derkeve. Sebeb çi ye heta niha tu dibêjî xalek jî ji destûra Sûriyê nehatiye nivîsandin? Kêşe, krîz li ku derê ye? Kak Kak Dilbixwîn ew biryara navdewletî gi ji bo Komîta Destûrê heye cihek tenê nîşan kiriye gi li Cinêfê be. Lê ême ji ber wek opozîsyon û û êş û azarê miletê Sûrî bi tevayî hevqasa sal yanî em cî gelekî nakin problêm ji bo kirin û nekirina civata. Ya giring gi encamek ji wan civata derkeve û di bahweriya me de rejîm ne ne gelekî yanî bi dilê wê yê gi ew kombûn çê bibin. Lê tişta gi heye aniha ew tetbîa ew danûstendina welatên ereb a. Û hin cara jî Ewropî bi xwe jî di bin navê Teafîl Mubekir danûstendinê dikin, alîkariya bi rejîm re dikin. Rejîm mecbûr dibe ge ew jî bêje ez xwe ji ber yanî danûstendinê siyasî nadim alî. Ji ber wilo jî yanî deverek yanî nîşan kiriyî ge hinekî zehmetiyê wê heyî yanî. Baş e yanî berî niha Şanda opozisyonê gelek welatê Ereba yanî Misir, Siûdî pêşinyar kir, Kuwêt pêşinyar kir, rejîmê refid kir. Yanî Neyrobî refid dike, Cinêf refid dike. Lê tevî wilo jî ême em dibêjin heger nûnerê navdewletî karibe damanekî ji rejîmê bistîne ge hatina wê wê feslekî ji destûrê yanî hinek bendên destûrê guftûgo bike û binivîsîne, wê wextê wê biryar ji nivê ji heyeta danûstendinê derkeve gicî yanî kwî derê bi em bêjin erê yan na. Kak Îbrahîm, min beşê duyem ji pirsa min ew bû, çima te got yek xal jî, yek madde jî ji destûrê nehatiye nivîsandin, sebeb çi ye, çima? Baweriya min dê ew tiştekî tebîî ye, yanî wextê rêkeftinek siyasî di nav aliya de tune bi îro biryara navdewletî dibêje hikûmeta Komara Erebî Sûrî û heyeta a danûstendinê du alî di Sûrî de danûstendinê dikin. Ê bi xwe tu rêkeftinek siyasî çênebûye. Li tecribê dinyayê tevdî pêşî rêkeftinê siyasî çêdibin, dû re xelkekî ge destûra deytînê tê wê rêkeftina siyasî terceme dike, dike destûr. Yanî di Amedê hinekî zehmet e. Yanî aniha li cem rejîmê dibêje wa destûra min heye û min hinek guhertin jî xistênê de. Di nav opozisyonê bi xwe de jî em 100% ne muttefiq in Gê destûr çawa bê nivîsandin? Lê ême bêhtir di nav me û rejîm de yanî rejîm dibînê gê xalê destûrê bên guhertin muxalif ji destûra wê re. Gerek ev destûr li Şamê bê nivîsandin, divê Meclis Şe'ba Sûrî wê destûrê îqtîrah bike û daxil îstiftayê wilo bike. Lê biryara navdewletî ne wilo dibêje. Biryara navdewletî dibêje du aliyê Sûrî hene, şanda gi ji aliyê rejîmê ye û şanda gi ji aliyê opozisyonê ye, ew ê yan destûrek tadîl bikin yan destûrekî nuh deynin. Baş e. Meselen hûn pê dihesin ku weke berê êdî ne Ewropa, ne Amerîka, ne civaka navdewletî weke berê Êdî piştgiriya opozisyonê nake, yanî piştgiriya wan nake. Êdî weke berê guh nade dosya Sûrî. Mesela gelek welat pêwendiyên xwe bi Sûrî re vegerînin, vegerandin jî, bi taybetî welatên mezin yên erebî. Weke Siûdî weke nimûne, Îmarat e, Misr e, yanî gelek welatên din hene. Her wê halê opozisyonê ev hal be Kek Îbrahîm? Aniha yanî rast e ana ev nêzîkbûna welatê Ereba yanî wan yanî nerînê wan ino em bi rejîmê re danûstendinê bikin, em alîkar bin ji bo wî karibin çareserîkê bibînin. Aniha ew welatê Ereba tev dijî gihan wê baweriyê gi ne rejîmê guhertin kirin. Û ne deş Keptagonê berdan û ne yanî ev tiştana bi cî nebûne. Lê kêmbûna îhtîmamê bi bi opozisyonê ez bahwer im rast e wekî te kerem kir ne wekî berê yê lê rewş ne ji bo wilo yê. Yanî hîn nerîna Amerîka ji opozisyonê nehatî guhertin. Nerîna Yekîtiya Ewropa nehatî guhertin. Lê çi heye îro nema Sûriya bi tevayî ne opozîsyon, Sûriya bi tevawî nema di ewlewiyatê wan de ye. Yanî heta ji berî du sala di şerê Rûsya-Ukrayna çêbû, lê van çar pênc mehê dawî şerê ku li Xeza çêbûye, yanî bala hemû welata kişandî wê derê û wê yanî li ser netaicê tiştê gi li Xeza da yanî ka wê şer berfirehtir bibe yanî aniha Libnan di. Di rewşekî xerab de yê, wê wê çi netaicê vê şerên Xeza bi wê çareserîk ji rewşa Filistîniya re bê dîtin neyê dîtin, ew ê yekser tesîrê li rewşa Sûrî bike. Ji ber wilo jî em dibînin ne tenê no mesele yanî îhtîmama wan bi opozisyonê kêm bûye, na bêhtir bi rewşa Sûrî tevayî yanî nema cê îhtîmama Navdewletî ji ber van du bûyerên mezin gi di dinyayê de aniha hene û bi taybet jî ana gi a Xeza yanî tesîra xwe li Sûriya, li Libnanê, li Iraqê, li Yemenê, li heme deverê nêzîk dike. Kak Îbrahîm, pirsa dawî bi kurtî zehmet nebe. Tu tu nûnerê Kurdan î di desteya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê de. Hûn ê bikarin opozisyonê, ez behsa hikûmetê nakim, opozisyonê îqna bikin ku navê El Erebiyê ji ser navê Sûriyê rabe? Aniha ev yek ji xalê gi me li hevdu nekiriyê û ne wek wan bûyî ne wek me bûyî û me yanî hîn tevî gi berê di nav me û îtîlafê de evaya me me çareser kiriyê gi divê navê wê Cemhûriye Sûriye be. Lê îro em heft pêkhatî di heyeta tefawudê de hene. Di wêna de ji bo navê Cemhûriye El Erebiye Sûriye yan Cemhûriye Sûriye hîn ew xîlaf di nav me de heye. Hinek meselê ziman yanî fermî bi zimanê kurdî li Sûrî tevdî ya li herêmê kurdî tenê ew jî cê nakokiyê di nav me de. Hinek xalê di jî yanî bi aliyê dînê dewletê û ew ve yanî hîn çareser nebûne. Lê guftûgo li ser tê kirin gi divê biryarekî dawî di nav aliyê opozisyonê de li ser van çend xalê nakok de em li hev bikin. Hûn ê heta dawiyê li ser helwesta xwe û nerîna xwe îsrar bikin? Bê guman yanî ême em îro yanî nûneritiya miletê Kurd di wî deverî dikin û em ji dewleta re jî dibêjin û em ji opozisyonê re jî dibêjin yanî ême em ê karê xwe bikin heta em karibin tiştekî çareser bikin lê bê guman em ti carî nabin şahidekî zor li ser nebûna xwe. Mala te ava. Gelekî spas Îbrahîm Biro, endamê Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûrî ji Îstanbulê.